Rojbaş, çen rojun li dijî taxê Kurda li Helebê hêrişê tundî pêk tên. Navê van hêrişa wek dibêjin arteşa Sûriye pêk tîne. Lê em baş dizanin ki ew hêriş û siyaseta hêriş û operasyonê li dijî taxê Kurda ê Helebê ya Türkiye de facto ziya siyasetsî kiryar zî ya Türkiye. Armajê Türkiye ev e ki Rojavayê Firat dibin bandora siyaseta Kurd li ser Rojavayê Firat biqedîne. Armanj ev dike. Îro Rojavayê Firat sibe armanj dike ki seranserê em bêjin xuseriya Rojava statiya wê li holê rake. Lê em baş bizanin ki zor destî li dijî mesela Kurd, mesela Kurdistanê heta îro tişek çareser nekir. Mesela Kurd çûk nekir. Mesela Kurd herî zêde mezin bû. Gerek aklê devleta Türkiye vayê baş bizanive, nenîkê bide xwe, ê wayê bimîne zaten. Ya di me zatî wa em bên arteşa Sûriye, PKTV vek Simo evna çi dikin, çi nakin li dijî gelê Kurd, li dijî gelê em bên gelan zaten paşerojê de me dizanibû. Mel Kobanî zanibû wana çi kir. Li mintiqa gelê Alewî, li gelê Durzî me zanibû wana çi kir. Îro zî em ê ji li Eşrefî û Şeyx Mesûd çi kirin? Ev diyar e, eşker e û wana wek pesnê xwe didin bi ragiştî re zî parve dikin. Ew wêneyê hovîtî bi ragiştî re parve dikin. Ew wek em bêjin çi bi tundî em şermezar dikin. Me zatî her daim bana ragiştî dikir. Wana evin lê car di evî siyaseta xwe rûyê xwe qirêj bi ragiştî re parve kirin. Gelê me wayî qebûl nake. Siyaseta Kurd wayî qebûl nake. Her çar parçayê Kurdistanê wayî qebûl nake. Ew îro belkî bi zor destî car de gelê Kurd koşber kirin. Lê ew siyaseta bi ser nakeve. Bangemel gelê me re li her çar parçayê Kurdistanê re bi rêz Mesûd Berzanî û bi rêz Bafîl Telabanî di vê dijî hêrişa taxê Kurdan da helwesteke baş kirtin. Ew ji bo îtifaqa netewiyê gelê Kurd gelekî giring e. Ev rojekê em îtifaqa gelê Kurd îro demildest bi xurt bikin, bihêz bikin.